Rêzefîlma PKK'ê ya bê dawî, sala fînalê. Di televîzyona PKK'ê ya Ewropayê Medya Xeberê de hevpeyvîneke bi Duran Kalkan re hat weşandin. Ji bo guhdarkirinê sebr û teamulek mezin lazim bû. Bi rastî jî ne tenê guhdarkirina Duran Kalkan, belku guhdarkirina tev serokên PKK'ê tehemuleke mezin pê divê. Ji ber ku 95 sedî ya axaftina wan dubarekirin e. Ji bo bûyerên demên dawî jî tenê 5% nirxandinekî nû heye. Heger mirov salê carekê li hevpeyvînekê guhdarî bike, mîna wê yekê ye ku mirov guhdariyê hemû daxuyaniyên salê kiribe. Ji ber ku mijarên serekî diyar in. Ji ber ku rojava PKK'ê çar xal in û qet nayê guhartin. Ew jî ev in. Yek, Serok Apo bi îradeyeke mezin li ber xwe da. Tişta ku û gotî wê tevahiya Rojhilata Navîn rizgar bike. Pêwîst e em wî bi awayekî fizîkî azad bikin. Du, Gerîla berxwedaneke mezin dimeşîne. Dewleta Tirk nikare gavê pêş ve bavêje. Sê, Em dê faşîzma AKP û MHP'ê hilweşînin. Çar, Îsal wê bibe sala çarenûsa qedera me, wê bibe sala fînalê. Heger hûn guhdariya daxuyaniyên wan 10 salên dawiyê yên Cemîl Bayik Duran Kalkan yan jî rayedarekî din yê PKK'ê bikin, peyvên li dora çar xalan ku me li jor rêz kirin tê de hene. Wan çar xalan yek li pey yek di modelên cuda de dihêlin û wek vedîtinê nû vedibêjin. Lê di wan xalan de nabe xala çaremîn bê binpêkirin. Ji ber ku di nava hemû daxuyaniyan de gotara PKK'ê ya herî mezin ev e ku dibêje sala serkeftinê, sala fînalê, sala serfiraziyê û her wiha. Ji bo Tirkan xeleka kolanên paşî, ji bo Kurdan jî salên serkeftina PKK'ê. Ji salên 1990 û vir ve PKK her sal dibêje ev sala wê bibe sala serkeftinê. Gotinên PKK'ê yên li ser vê sala serkeftinê mîna rêzefîlmîka bêdawî ye. Sih sal in em li vê rêzefîlmê temaşe dikin. Yek PKK'yî jî dernakeve û napirse gelo serkeftina ku me par bi dest xisti çi ye? Bi rastî belkî rêzefîlmên sala serkeftinê yên PKK'ê dişibin rêzefîlmên kolanên paşî yên televîzyonên Tirk. Ew rêzefîlm carekê li Başûrê Kurdistanê jî hatiye dublajkirin. 17 sal hatiye temaşekirin. Dubarekirin û dirêjiyekê ku temaşevan bêzar dike tê de heye. Dubarekirin û xapandina PKK'ê ji vê rêzefîlma Tirkan xerabtir e. Di filmî de komîser Riza heye. Mêrik 17 sal in heman tiştan dibêje. Yên asayî dimirin, dizivirin, lê rolên sereke nayên guherîn. Di nav PKK'ê de 40 sal in çend serkomîser hene, wek Öcalan, Bayik, Karasu, Kalkan û salane heman tişt dibêjin. Yek gav pêşketin û guherîn tune, her tim heman senaryo ye pêşkêşî Kurdan dikin. PKK ev e 45 sal in heman çîrokan dibêje. Me dewleta Tirk têk bir, artêşa Tirk winda kir. Ev sala serkeftinê ye, sala dawiyê ye. Em wê li ber xwe bidin. Kêmek maye em dê serkeftina nîhayî biafirînin. We dike ku mirovî li pey xwe kaş bike. Lê belê santîmetreyek jî serkeftin jî tune. Berovajî windabûn heye, xwîn heye, hêsirê çavan heye. Siyaseta ku di bin navê PKK'ê de tê meşandin bi Kurdan mezin dide windakirin. Duran Kalkan çîrokek wiha vedibêje, Hebû nebû gerîlayan di salekê de 1454 çalakî encam dan û 1871 leşker kuştin. Li ku derê kuştin? Li Zapê. Yê te li Enqereyê neşikandî, tu nikarî li Zapê bişkênî. PKK şerê ku beriya 45 salan ji Enqereyê dayî dest pê kirin, anî berwarî bala Zap û Heftanînê. Birê min, we nikarîbû li Enqereyê lê bixin, ma we nikarîbû li Amedê bişkênin. Lê we li wir çênebû. Di wî karî de formûleka birîkariyê ya hêsan heye. Ew şerê li Enqereyê û Amedê te serkeftin tê de neanî, tu nikarî li Zap û Avaşîn û Xakurkê û Heftanînê jî serkeftinê tê de bînî. Duran Kalkan çîrokekê dibêje, Artêşa Tirk nikare li bejahiyê bi pêş ve biçe. Duran efendî hinekê cidî be, hinekê şerm bike. Dewleta Tirk bi otobîzan leşkeran ji Boliyê derbasî tevahiya Bakur û herêmên parastina medya dike. Ji Heftanînê heya Xakurkê yek çalakî li dijî dijmin nayê kirin û hemî deverên çiyayî bi rengekê ji PKK hatine standin. Hê jî Kalkan efendî behsa çî serkeftina xwe ya bejahî dike. Ma bihostekê erd maye destê we de ku hûn bikarin bibêjin em serkeftî ne? Gelo pirsek, li goreyî PKK'ê serkeftin çi ye? Îspata serkeftinê çi ye? Duran Kalkan qet şerm nekir hindek fermandarên xwe yên wekî Bêrîvan Zîlan û Ehmed Rûbar yên jiyana xwe ji dest dabûn jî bi bîr anî. Her yek ji wan sih salan li çiya bûn. Lê pêdivî bû Duran Kalkan bigotiba ka çawa damezrênerê PKK'ê hevalê wî yê serdema îdeolojîk Elî Heyder Kaytan ku bi got navê û Fuat jiyana xwe ji dest daye. Her partiyeka nikaribe mirina damezrênerê xwe eşkera bike, bizanin ku li wir teşqeleyek heye. Dê fermo meydan bo te, heke gerîla ewqas li cem te bi qedr û qîmet e, destpêkê jî Elî Heyder Kaytan dest pê bike û hemû kiryarên xwe eşkere bikin. Gelo axaftinên Duran Kalkan îhtiraf in yan jî nîşana bêhişiyê ne? Mijara giştî ya Duran Kalkan di rêzefîlma wî ya propagandayê li ser sekinî rewşa Sûriyê bû. Di wî warî de Kalkan ragihand, Rêveberiya Sûriyê bila paşerojê vekole. Kêliya herî baş ya ku dewleta Sûriyeyê li ser linga hiştî ew kêliye bû ya ku li gel PKK'ê re borandî. Divê qet ji bîr nekin û xwe nekin amûrê dijberiya dewleta Tirk ya li ser Kurdan. Pir zehmet e ku mirov bibêje ka ev e îhtirafekê yan jî nîşaneka bêhişbûnê ye. Li gorî Kalkan, Sûriye demekê bi Kurdan re bûye dost, lê di rastiyê de dewleta Sûriyê tu cara hebûna Kurdan qebûl nekiriye û muamelekî hemwelatî bi Kurdan re nekiriye. Awa ku li Şamê li taxa Lûks de vîlla pêşkêşî Ocalan kirî, Nayê wê wateyê ku Sûriye dostê Kurdan e. Helbet ev e îhtirafek e. Piştî ku bi PKK'ê re baş tevdigerin êdî ne xema PKK'ê ye çi li Kurdan bikin bila bikin. Duran Kalkan û partiya wî PKK'ê çiqas çîrokên qehremantiyê yên mîna rêzefîlma Kolanên Paşî vedibêjin jî mixabin êdî PKK nikare rastiya xwe veşêre. Her kes dibîne ku sala dawî tune ye. Lê her sal jiyana bi sedan malbatên Kurd bi dawî dibe. Di navendê de binketin û têkçûnekî bi demê re heye û li hevkirinek heye ku tenê dewleta Tirk bi ser dikeve. Êdî ne rêzefîlma kolanên paşî dikare ji bo xwe ekteran peyda bike û ne jî rêzefîlma PKK ya sala fînalê dikare ji bo xwe şervanan peyda bike.